Li Mesherta Mêrdînê îja xebatên ji bo restorakirina berhemên dîrokî dewam dikin. Li wira şaredarî ji bo parastina mîmariya bajêr bi taybet em bêjin koşkin, qonaxin bi va awayekî dîrokî wan restore dikin û ev jî li gora esl û feslê wan tê çêkirin çav li rê ne. Piştî xebatên restorasyonê turîzma herêmê zêde dibe. Mehserteya Mêrdînê navçeyeke qedîm û dîrokî ye. Li bajêr gelek koşk, qonax û avahiyên dîrokî hene. Lê belê piraniya wan bûne kavil û pêxwedî ne. Şaredariya Mehsertê ya Mêrdînê ji bo parastina mîmariya bajêr dixebite. Ji bo vê koşk û konaxên dîrokî yên li navçeyê restore dike. Bajarê me bajarekî qedîm e, dîrokî ye. Em dixwazin kî vê esaret me, tarîxê me hem em sahiplenmiş bibin hem ji bo ji bo turîzmê, ji bo însanê me wek mîras olarak em ê li xizmeta wan sunmuş bikin. Şaredarê Mehsêrdê Husamettin Altındag got, Em dixwazin turîzma herêmê jî geş bikin. Sanet me wexte gotin dixwazin kî kîmliga kîmliga bajarê me li ortê bibînin. Ew jî bîna serwîna dinerin. Yani niha kultur turîzmî, înanç turîzmî, sağlık turîzmî, ew kultur turîzmî bölge me özellikle di li Mehsertê me em dixwazin kî pêşwan bikin. Heya niha gelek avahî hatin restorekirin. Yên banê jî gav bi gav tên çêkirin. Ê xaniyê kevin hen li Mehsertê em onarmîş dikin. Em ê xaniyê gewş em dijdînin. Ê beton em xera dikin em dikin aqit. Çavlirêne piştî xebatên restorasyonê reng û riyê bajêr jî biguhere. Kajan berê xwe bidin Rihayê li wê derê cotkar bi taybet em bêjin analîzkirin û em bêjin ji bo erd û zeviya wan gelekî muhîm e. Lewra rewşa axa wan çi ye çawa ye îja li gorî daneyên bi destketî ew ê jî bi bi xebateke piştî em bêjin analîzê ew ê karibin îja tam jî li gora erdê xwe zeviyên xwe Tiştekî li gor wê dênin. Her wiha wê li gorî van daneyan av û gubrê jî bidin berê xwe îja cot.